Na tekildari hilbijartinên şeşemîn a parlamentoya Iraqê hinek agahî me berhev kirî em wan bi were parve bikin. Nüfusa Iraqê di halê heyî de zêdetirî 46 milyonan tê pîvandin. Hejmara ku kesên wê tevlî wê bibin zêdetirî 20 milyon kes wê tevlî van hilbijartinan bibin di nava Iraqê de. Bigiştî wekî hejmara wîlayetên xwe 18 wîlayetê xwe hene di pergala xwe ya a hilbijartinên de wê çend kes bikevin hundirê meclîsê ji çend kursiya pêktê meclîsa Iraqê ji bigiştî ji 329 kursiyan pêktê. Ji van 9 kursî wê ji kêmneteweyan bên hilbijartin wekî qotayê wê bi vî rengî bê hilbijartin û di meclîsê de bên bicîkirin. Ê ku tevlî vê bûne ji bo ku bibin parlamenter çend kesin hejmara wan 7744 kesin. Ev bi kîjan lîsteyana ketinê çend kesan bi çi rengî serî lêdane ev lîste bi vî rengî pêk hatine ji van 31 hevpeymanî ne 38 partî ne û 75 jî lîsteyên ser bixwene. Îro yanî di nehê mijdarê de hilbijartineke taybet hat li darxistin divê çima taybet ji ber ku ê tevlî bûn ji bo hêzên ewlekariyê askeran û koçberan bû yê ku îro wê tevlî bûna wekî hejmarê asker hatibûn diyar kirin milyonek û 313,908 ji hêzên ewlekariyê û asker bûn hejmara koçberan jî 26,538 bûn. Ji bo hilbijartina giştî ew ê di 11 mijdarê de pêk were wekî me got hejmara hilbijêran bi esasî zêdetirî 20 milyon kesî lê ji van ev hejmarê ku me dane wê çend kes tevlî bibe di halê heyî de ne diyar e wê di 11 mehê de zêdetir zelal bibe. Ev hilbijartin wateyeke gelek cuda li Iraqê lê tê barkirin hem ji bo pergala navxweyî ya dewleta Iraqê hem jî di nava ev guhartin û veguhartinên li rojhilata navîn de bandora wê li ser Iraqê ji ber wê maneyeke pir cuda li van hilbijartinan tê barkirin.